Di pêşengtiya şervan û fermandarên YPJ de şoreşa rojeva pel bi pel berbalavê hemû Sûriye, rojhilata navîn û cîhanê dibe. YPJ xwedî mîrateyekê dîrokî, çandî, siyasî û leşkerî ye. Remza aqlê xwedawendên mîna Înanna, Nîlhûrsak û Afrodîte. Carna fermandarek mîna Zenobyaye ku bi sedan suwariyên jin ve parastina xwe dike. Carna jî mîna Semîramisê ku bi aqleke stratejîk bajaran li gor şerran û li gor xweşikbûyînên erdnîgariyê dîzayn dike. Di dil û mejiyê xwe de eşqa Hîpatya ya ji bo gerdûnê radike û ji bo rastiya gerdûna mezin û biçûkgirê bide hevdû mirinê dide berçavan. YPJ tolgirtina kevirên ku li ser Süreyyaya hatiye barandine. Şervanên YPJ dibin dengê Clara Zetkin û Rosa Luxemburgan, ew bi felsefeya rêber Apo ya jin jiyan azadî ra xwe digihînin çareseriya rast a ji bo tevahî jinên cîhanê. Di Kurdistanê de jinên Kurd bi serî rakirinê xwe ya beramberî dijminê xwînxwar tên naskirin. Hîna jî dema ku em latên Dêrsimê yên bilind meze dikin, em sûliyetê besê û zarîfeyan dibînin. Em di pira Malabadî de destanên rindexanan dubare jiyan dikin. Em wan jinên berxweder jî hil didin nava dil û mejiyê xwe da ku em bibin evîndarên mîna edûleyan ku welat hil digire dilê xwe û berê dervêj dide cengagiran. Ji ber dizane şer jî evîndarî jî bi berdelên giranbuhara tê qezançkirin. YPJ felsefeya rêber Apo dibe artêşekê ku xwe dispêre van lehengan û mîrateya tekoşînvanên mîna Besê Anûş, Azîme Demirtaş, Suna Çiçek, Delal û Sarayan ra digihêje asta fikrê azad û jiyana buwate. Îro hemû pêşengê mêyên dîroka azadiya jinê di şexsî rêwana Rojava û Arîn Mîrkanan da dibin kobaniya ku berxwedaniya cîhanê hil digire nava dilê xwe. Her sal yekîneyên parastinê jin YPJ bi berxwedaniya xwe ya bîrdozî, leşkerî, siyasî û civakî ra pêngavên giranbuha avêje. Werin em bi hev re meze bikin YPJ sala 2025 da panoramayekê bi çi awayî xîz kiriye. Beriya ku YPJ bikeve sala 2025 da çend bûyerên girîng hebûn ku ev hem qedera sala 2025 da guhartin hem jî wek gavên pir stratejîk bûn. Biryargeha navendiya parastina jinê bi merasimekê leşkerî hate vekirin. Di çaremîn konferansa YPJ da di çerçeveya jinû ve avabûyînê da yek jî biryarên girîng jî avakirina biryargeha navendiya parastina jin bû. Di berxwedaniya YPJ da ji 2011 heya niha bi sedan destanê qehremaniyê hatin jiyîn. Her wiha mîrateyeke mezin ya jinan û şehîdan ava bûye. Biryargeha navendiya parastina jin ji bo hemû pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û tevahî jinan bi erka parastinê radibe û li ser vê bingehê jî dê di xeta parastina rewa da jinan dibin sîwana parastinê da rêxistin bike. Encama tekuşînekî giranbiha da hêza parastina jin hate avakirin. Eger zanist nebe, eger parastin nebe, eger tekuşî nebe, em ê nikaribin ne jin ne wekeger ne jî tu kes li ser rûyê vê erdê xwe biparêze. Li beramberî êrişên dagirkeriye ancak bi parastin em dikarin serkeftinê tacîdar bikin. Ji bo wê li vê derê bi navê biryargeha navendiya parastina jin
ne tenê ji bo Bakur û Jilatê Sûrî, em di we astê da ne bi biryarin ku hemû jinên û jilata navî û yê cîhanê em bikaribin hem tecrübe bidin hem jî di asta herî jûr da parastin bikin. Di vê çerçeveyê de YPJ wê dane hev û azmûnên xwe bi jinên rojhilata navîn û cîhanê re parve bike. YPJ wê ji bo parastina nirx û destkeftên şoreşê berdel çi dibe bila bibe têkoşîna xwe bilind bike. Komxebata duyemîn a jin û parastinê ku di 25 mijdara 2024 bi duruşma jina birêxistinkerî jina bihêz e û jina bihêz çêka herî mezin a parastinê ye hate li darxistin. Bi taybet di pêvajiyekê wisa pir dijwar û hesas a di asta herêmê û navnetewî xeter pêkanîna xebatekê bi vî rengî xwedî girîngî û nirxeke mezin e. Herêma rojhilata navîn ku bûye navenda şerê cîhanê yê siyemîn bi pêkanîna komxebatekê bi vî rengî hejmarek ji pêşengên jin û nûnerên rêxistinên jinan ji herêmên cûr be cûr li hev civan da ku rewşa jinan, rewşa gelên herêmê û şerên giran ên ku pêra rû bi rû tên binirxînin. Ji ber şerê cîhanê siyemîn ve guherî pevçûneke dijwar a navneteweyî ku êdî ji çerçeveyeke leşkerî derbas bûye û dê bi xwe ra rewşên xeter û keraseteke mezin bîne. Di çarşovaya van pêvajiyên girîk de komxebata me ya jin û parastinê destnîşan kir ku di çarşovaya konfederalîzma demokratîk a jinên rojhilata navîn de avakirina pervana parastinê ya jinan ne tenê bijareyek e, pîwîstiyeke mirovî û exlaqî ye ku wê bibe merkeza parastinê û kavlên edaleta civakî pêk bîne. Wê yekîtî û têkoşîna me ya hevpar hep re bi sogeriyê. Têkoşîna me ya hevbeş ne tenê derazîbûna me ya li hemberî zilmê û hêzên destdar li ser merfet dike nîşan bide. Di heman demê de çirûska avakirina pêşerojeke nû yasê de tir bi aramî û mirovahiyê dargirtî û di çarçoveya çanda netava demokratîk û tê de jin bikaribe bibe pêşenga meşa azadî û dûmetê ye. Li ser vê bingehê di vê komxebatê de mijarên girêdaya azadiya jin û xweparastinê hatine paşkirin. Hafte mijdarê bi konseptekê ku gelek hêzên Kurêvî tê de cih digirin re li Şehba, Heleb û Tirrifatê ji aliyê hêzên çeteyên dewleta Tirk û her tim bûn bingeha zindîkirina Daişê êrişeke namerdane hat pêşxistin. Bi vê êrişê re armanc dikirin ku giştî Sûrî jî tê de hemû herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dîsa Rojavayê Kurdistanê bigirin bin serweriya xwe de. Di van êrişên qirtkirinê de bi taybetî Şehba gelek hêzên YPJ jî tê de ji gel, jin, ciwan û kal rastî nêzîkatiyên dervê axlaqê şerhatin. ملت شعبانه و ji destpêkê de jî dagirkare Tirk em qoçber kirin, em li malê xwe derxistin, em bi tûk û teror bermezkinî û miletê me got ez Erdogan got ez îslamim e, ez îslamîtim e û konî îslamîtê wî me tehmil kir 6 sal nem ji 7 sal nem ji malê xwe derketine. Noko jî çetê xwe berdin û çavê me û me sêr kirin di ingî 2 saeta da malê me helan kirin em qoçber kirin. Devleta dagirker bi hişmendiya Daişê xwastin îradeya jin, gelê Kurd û Ereb bişkînin. Li hemberî van êrişên hovane hêzên parastinê bi biryara paş vekişandinê ku pêngaveke stratejîk bû, hêzên parastinê û gel bi korîdorên ewle derbazê herêma Heleb û herêma Rojava kirin. Bi van korîdorên ewlekariyê pêşengiya hêzên YPJ da gelê meyê herêmê dubare ji komkujiyeke pir xeter hatin xilas kirin. Kel
Gelha berxwedanê Heleb dema ku tê gotin şerê gelê şoreşgerî di haviza eme giştiyan da zindî dibe. Ji ber hîna jî kuç û taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê da remzên berxwedaniya gel û şervanan şenberiya xwe diparêze. Şervanên yepêjî yê ku ji herêma şehba vekişiyan yekser cihê xwe di nav berxwedaniya Helebê de girtin. Ruxmê rejîma Basya 52 sal li ber êrişên çeteyên dagirker li ber xwe neda û di Helebê de şikestin, her du taxên me yên serfiraziyê carekê dîn bûn kelheya berxwedanê. Minbiş li dîroka şerê Rojava da cihekê xwe yê cuda heye. Ji ber cihekê ku herî zêde lê Daeş serwer bû û Daeş li wê derê pêşengiya hêzên yê de hat bişkandin. Li Minbiçê gelê me Ereb bi taybetî jin di demekê pirkên da yê hembez kirin. Ji ber dizanî bûn yê garantiya azad jiyankirina wan e. Yê çarşevên reş ne tenê li ser laş, li ser hişmendiya heyî jî radike. Ji bo navê ew dibin rênîşana rastiyan û riya rast. Dijminê xwînxwar bi polîtîkayên şerê taybet Minbiç xistibû dorpeça xwe. Gelek kesê ku di van êrîşan da cih girtin, kesên xwe cihî yên Minbiçê bûn ku piştî gel dewleta Türk û hêzên Daişê perwerde dibînin, dizivirin malê xwe û ji malbatê xwe destek digirin. Gelek gelê vê derê ji ber kesên ji bo dagirkirinê hatine nas dikin deriyê xwe ji wan ara vedikin. Ew dibêjin qey ev şoreşeke Sûriye ye, lê vir de xapandineke pir mezin tê jiyan kirin. Di encama van xapandinan da Ruxmê ku bi rojan hêzên yê û qesê de berxwe didin, lê nikarin vê xiyaneta hundirîn bidin sekinandin, wek biryareke stratejîk ji vê qadê vedikişin. Demdema tolhildanê û serfiraziyê bû. Navê cenga mezin pira qera qozax bendeva tişrînê bû. Em bendeva tişrînan e! Bijî berxwedana kesede! Yê peke û yê pezê! Em li pişta wenin zarokên henin! Xwîna me xwîna were ye! Yana lê azad bibin, yana lê azad bibin! Em ji mirînê neda ditirsin! Em ji tank û topê te nema ditirsin! Em ji mirînê meztirin! Bi dengê etleyan em ji mirinê mezintirin, wek babilîsokek dilê dijminê hov diket. Şer berdewam e. Ji xwe êriş çêbûn û di serî da êriş çêbûn. Hevalan destpêkê di çeperên xwe de berxwedaniyekî pir mezin kirin. Êriş giran bû tabî. Em bi giştî jî bi hevdûra di çeperê xwe de, di mevziya xwe de, di tûnelê xwe de binerd û sererd. Yani şerekî hem binerd hem sererd bi textîkê demê re hate meşandin û berxwedaniyekî pir mezin bû. Yani Ruxmê ku mirov dikare bêje hanî carekî da êriş çêbû, ama dîsa jî berxwedaniya ku hate kirin, tekuşîna ku hevala da, şerê ku hevala da meşandin, bi giştî yani mirov dikare bêje serkeftinekî pir mezin bû. Zaten êriş çêbû, her milî da êriş çêbû. Yani nava bendavê zaten niha hatiye paqijkirin. Lê belê di derdorê da wisa mirov dikare bêje hê heval di çepera dane, heval hê di şer dane, berxwedaniyê dane, tecrübeyekî pir mezin jî ji vê hate girtin. Li vir şervanan ala fedayiyên Minbiçê girtibûn li ser milê xwe û di pêşengiya Arjîn Kobanî, Jînda Botan, Ronahî Yekta û Yıldız Çiyayan da destanên berxwedaniyê hêşîniya Firatê de dibû navê Rojanû.
Di bendava şehîdan da tîmsalê wêrekiye hat nîşandan, gel û şervanan dest û mejiyê xwekiriyek û rûxmê gel balafirên şer yên dewleta dagirker, teknîka herî pêşketê bikaranên jî ev lehengên tekoşer ber bi azadiyê ve meşiyan. Li vir dijmin destpêkê wek psikolojîk û pişra di pêşengiya şervan û fermandarên YPJ da bi taktîkên nûjen ve hat binxistin. Dema êdî dibêjin bendava şehîdan, sûretê şehîdên wêrek, gelê qehreman û rêbertiya azad berçavî. Heştê adarê rehê berxwedaniya Tişrînê bi heybet hat pîrozkirin. Heştê adarê Roja Jinên Ketkar a Cîhanê YPJ di sala 2025 da bi berxwedaniya bendava şehîdan û pira qera qozaxê bi merasîmeke leşkerî silav kirin. YPJ da diyar kirin ku bi felsefeya jin jiyan azadî û rehê berxwedanvanên heştê adarê wê li dijî her cure dagirkerî, komkujî û zayendperestiyê bênaber têkoşîna xwe bidomînin, li ser bîngeha parastina rewa gelê xwe û jinan biparêzin. Ev sê mehin geşedanên ku derketine pêk bi hilweşîna rejîmê re hatina rêveberiyan û a culanî ya ku bi rastî bi zihniyeta cihadîst û selefî dixwaze rengê xwe ji Sûriyê re bide diyarkirin. Lê çawa ku ew sal zihniyeta rejîma baz ji jinê re ne mav, ne îrade, ne azadiya wê bi çi awayî rêve nekir, xuya ye ev rêveberiya nû ya ku bixwahat bixwakir rêveberiya Sûriyê vê ku dengê gelan, dengê jinan, rengê jinan têda vê diyarkirin. Li ser vê bingehê li beramberî vê ev sê mehin tekuşînekî bênaber tê meşandin. Ji ber wê eger ev di roja îro da li beramberî felsefe û paradîgmaya rêberav û bigirin dest ya ku xizmeta hemû cîhanê hemû jinan dike, gîdî serî da jin pêşengtiya wê dike bi hemû rengê xwe, li beramberî va zihniyeta heyî, va rêveberiya heyî jî wê tenê çara jinan parastin bê. Bi vê zihniyetê, bi vê êrişa ku tê meşandin, bi şiddet û bi şerê ku tê meşandin, çawa ku di bakur û jilatê Sûriyê da hemû pêkhate, hemû rengê jinan li pişta şervanên xwe di bendava Tişrînê da, di pira qira qozaxê da, di Dêrhafrê da, tekuşînek û berxwedaniyekî heta roja me îro û di vê keliyê da jî hemû şervanê me yek û çepera da ne li ber xwe didin ku bi êrişa dewleta Türk re her roj rûberû dimînin. Bi rastî em dikarin bêjin rengê heştê adarê esas bi bendava Tişrînê û bi berxwedanî û çanda berxwedaniyê zirwa xwe qezenc kir. Gelê me hemû jin riya xwe a herî rast hilbijar ew jî pîvana şerê gelê şûreşgerî bû. Di vê wateyê da gel û şervanên xwe li beramberî zihniyetekî bi vê rengî ancak bi vê helwestê bikariba derketa pêş. Ev pêngav şerê gelê şûreşgeriyê ku di meydanê da tê meşandin, di asta cîhanî da, di asta internasyonalî da, di warê demokrasî da hemû dengên ku di vê alî da derketin, bi rastî xwastin dengê berxwedaniya bendavê bibîsin.
پژه هبونا خو ده هبونا ریبرا پودا دبینه به فلسفه ریبرا پورا مشخویا آزادی دومینه ایرو لسرانسری روژا و تواهی سوریه دا فاکتوره که بینگهینه کتکوشینا خو فرهتر دیکه ایرو نتنه جنین عرب، ارمن، سوریان، همان آوایی جنین گرزی و علوی جی بر خود دنا و رفین یه پژه. پرگالا کو نه هاتی آوا کرن لسر اساسی یک رنگی لسر اساسی نتو پرستیه لسر اساسی کو تک جنسی که اساس کرتن لهمبری وان تواهی ام و سالا پیشیا خوشی سالا تکوشین بلند کرنه دسری ده جبوی کو سوریه کی دموکراتیک سوریه کی وکف سوریه کی کو خطاب همو گلان همو پیکاتیان و همو کسین وی جواکه خود ناو ده ببینن جبوی سوریه که وی رنگی ام آوا بکن و چه بکن تکوشین اخواه جهر دمی daha زیادتر می خورد بکن. Ev jî dibe nîşaneyekê herî balkîşk û sêzdemîn da mezrandina yê pêjê da serkeftina jinan ya li ser fikr û felsefeya rêber Apo dide nîşandan. Di sala 2014 de ji aliyê Daişê ve di dagirkirina Şengalê de bi sedan jin hatin revandin. Reham Hecî yek jî zêdetirî sedan jin û zarokên ku hatin revandin bû. Dema ku ew hat revandin ew 10 salî bû. Piştî 11 salên dilgirtinê di operasyonekê yê pêjê de hat rizgarkirin. Yê pêjê diyar kir ku heta hemû jinên êzîdî werin rizgarkirin, têkoşîna wan li hemberî rêxistina terorîst a Daişê wê bi hemû dijwariya xwe ve berdewam bike. Em fermandarê xwe yê mezin Heval Nûrettin Sofî û Masîr û Xabûr ku jiyana xwe ji bo azadî, rûmet û pêşeroja gelê xwe feda kirine, bi rêzdarî û mînetdariyekê bêdawî bibîrtînin. Wêrekî, fedakarî û baweriya wan ya bêdawî ne tenê ji bo rêhevalên wan ji bo hemû gelên ku ji bo azadiyê li ber xwe didin bû meşaleyeke ku riya me ronî dikir. Biryardarî û fedakariya ku wan di tevahiya jiyana xwe de nîşan dan, rûmet û berpisyarî ji me re hişt. Wekî hevalê wan em bi serbilindî li ber bîranîna fermandar Nûrettin Sofî û Masîr û Xabûr bejna xwe ditewînin da ku têkoşîna wan li hengan zindî bihêlin û mîrateya wan biparêzin. Em ê heya rêberê xwe azad bikin, têkoşîna xwe bê navber bidomînin û ji bo jiyana sosyalîstê bikoşin. Dehemîn salvegera hêzê parastina jinên Suryanîyên Beyt el Nehreynî. Di nav şoreşa Rojava da sihê tabaxa 2015 da di pêşengiya jinên Kurd da demezrandina hêzên parastina Suryanan destkeftiyekê gelek giranbuha bû. Ji bo tevahî jinên Sûriyê bikaribin pêşerojeke azad ava bikin, pêwîst e bizanibin parastina xwe ya reva bikin. Heya jin nikaribe parastina xwe bike û wî nikare tu qadên jiyanê da henase bistîne. Bi jina ku xwe rêxistin dikera wî têkoşîna siyasî, leşkerî, bîrdozî û cîvakî bi ser bikeve. Şervanên yê pêjê bi hunera xwe ya govendê ra beşdarî festîvala Şîhît Ronahî bawer bûn. Yê pêjê ne tenê aliyê leşkerî da di aliyê hunerê de jî pêşengtiya cîvakî dike. Ji ber huner, rehê bîrdoziya tê ye ku dema derbazî yê hemberî te dibe hîn zêdetir balkêş dibe. Ger bîrdoziya te darek be, ava ku tu wê darê av didî jî hunera te ye. Yê
Pejewek artêş di 13 saliya xwe dahîn zêdetir qada parastinê da xeber fireh dike. Êdî jin ne tenê li beramberî dijminê ku derve da êriş dike re şer dike, di heman demê da li beramberî dijminê ku di nav pergala qada jiyanê da jî xwe bi rêxistin dike re şer dike. û ji bo avakirina civakeke ahlakî û polîtîk bênaber tê dikoşe. Fedayiyên vê dozê her carî dibin çireya riya me. Ger îro em dikarin bi hêsanî henaseyekê di van xakan da bigirin, em deyindarî van şehîdanin. Şehîdên me namirin, ji ber ew jiyan dikin, her ku diçe em wek hêza parastina jiniyê pêje mezin dibin. Fedayîtiya van şehîdan heya roja me ya îro di berxwedaniya Tişrîn û Qereq û Zaxê da di lûtkeyan da tê jiyîn. Fedayî yê ku rêbertî re jiyan dike ye. Fedayî yê ku felsefeya rêbera po 24 dem ji mêran jiyana xwe da pêktîne ye. Reqa di dîroka şerê me da cihekê xwe yê taybet heye. Ji ber herî zêde cihekê ku Daişê tirs û xov xistibû dilê jinan da ev derbû. Qêrînên jinan dibin çarşevê reş da bêhenase hatibûn hiştin. Bi pêşengiya têkoşîna yê pêje ve Reqa da tovên hêviyê hatin çandin. Îro di Reqa da dengê jinan, dengê civakan bilind dibe. Êdî cihê tarîtiyê ronahiya pêşerojên azad hevdaye. Hêzên parastina jin armanc dike ku hemû jin bikaribin rastiya hebûna xwe nas bikin û bi zanebûyîna dîrokê ra li dijî hemû şêwazên tundiya li ser jin û jiyanê tê bikoşin. Li ser vê bingehê di nava salê da jî yê pêje li dijî hemû pîlan û êrişên hêzên hegemon û kûrevî di astek stratejîk da rol lîst. Hêzên kapitalîst ji bo pergala xwe bikaribin di sed saleke nû da li ser Kurdistanê û rojhilata navîn bidomînin, ji xwe re stratejiyek nû dane diyarkirin. Di vê stratejiya dîzaynkirinê da biryarên ku hatine girtin li Kurdistanê û rojhilata navîn serwerkirina hêzên İsraîlê ye. Ji bo vê yekê di şerê Filîstînê da jî rûxmê hemû êrişên qirkirinê yên İsraîlê, hêzên hegemon li pişt İsraîlê sekinin. Bi şerê Filîstînê ra bingeha komkujiya ku wê Sûriye û rojhilata navîn pêş bikevin hatin rêwakirin. Ji xwe di nava salê da jî li giştî Sûriyê da êrişên li dijî gelê me yê Alewî û Durzî nesekinin. Ji ber hêzên kapitalîst êrişî mozayîka Sûriyê ya gelan dike yê pêje jî parastina xwe ya rewa pêktîne û li dijî van êrişan têkoşîn dike. Ji ber jin dizanin ku bi yekbûyîna gelan Sûriya Demokratîk wê pêkan be. Bi taybetî yê pêje felsefe rêber apora tê dikoşe û her ku diçe di giştî Sûriyê da bi bandortir dibe. Gelemeyê Alewî û Durzî di pêşengiya jinan da têkoşîna xwe ya parastina rawa kirin. Di van berxwedaniyan da jinên têkoşer Fevziye Fexrettin 6 çeteyan dikuje û heya gulleya xwe ya dawî berxwe dide. Mîrateya ku Arîn Mîrkanan li Kobanî, Arjîn Kobanî li Tişrînê, Jînda Botan li Qereq û Zaxê, Fedayî Nêrgiz, Cûdî, Axîn, Sema û Torhildan li min biçe zîndî kirî li şexsê jina serhildêr Fevziye Fexrettin da li Sûriyê da deng vedide. YPG di nava giştî salê da bi tevlîbûyîna xwe ya siyasî, bîrdozî û leşkerî li beramberî kujerê kastîk ku bingeha tundiya ava kirine têkoşîna xwe asteke herî jor da domand.
YPG wek perspektîfa salê hewilda ku netêne di rojava da di giştî cîhanê de bibe dengê jinan. Bi taybetî di rêxistinskirina jinan da rolek girîng lîst. Di nava giştî salê da bi taybetî di nav giştî çalekiyên Qesê de YPG û ya tê de jî cihê xwe girt û pêşengiya gelek çalekiyan kir. Di operasyonên li dijî şaneyên Daişê de gelek çalekiyên xwe ser pêkanîn. Li hemberî êrişên çeteyên dagirker yên dewleta Türk bi taktîkên nûjen re bersivên çalakdan. YPG wê di sala nû da jî bibe dengê giştî jinên azadîxwaz û gelê mazlûm. YPG wê beramberê aqlê cihadîst, pergala silam salar, bênaber têkoşîna xwe bidomîne. YPG armanc dike ku avabûyîna Sûriya Demokratîk da bibe zimanê hemû jinên cîhanê.